Çîrokanan ya 10,000 salî van roja li Enqerê têve gotin. Ji aliyê wan fuarcılık va bi navê Festîvala Nan ya duyemîn ya navnetewî şahiyek hate duristkirin. Gelek devlet û kompanya beşdarî vê festîvalê bûne. Mêvanê taybet yê Festîvala Nan Fasê. Geyri devleta Fas, İsrail, İtalya, Almanya, Arjantin, Kuveyt, Irak, Venezuela, Tayland û gelek devletê din beşdarvanê vê festîvalê ne. Direktörê projeya festîvalê Yeliz Goçbak, naveroka festîvalê gava diyar dike, dibe divê projeyê da armanca me ew e ku balê bikişînin ser destbelaviyê. Ez direktora projeya duemîn ya Festîvala Nan ya Navnetewî me. Sala çûyî ya yekemîn me dirist kirbû. Ev sal jî ya duemîn çê dikin. Sala çûyî gelek bi keyfxweşî derbas bû. Hemû kesan eleqeyeka mezin nîşan da. Li ber vê jî me ya duemîn çêkir. Em dixwazin balê bikişînin ser destbelaviyê. Di vê projeya me de Federasyona Aşpeziyê ya Tirkiye û Yekîtiya Turîzmê ya paytexta Aşvana cî digire. Li her derên Tirkiye beşdervan di vê festîvalê de hene. Her herêm vê festîvala nan da berhemên xwe didin nasîn. Hin nan ji bejna mirov dirêjtir e. Xebatkarê fabrîka Yapaş Filiz Orhan nanekî taybet nîşan dide û navê vî nanî jî balînaya xwe li bej dayî diyar dike. Ben Filiz Orhan. Ez Filiz Orhan di fabrîka Yapaşê da dixebitim. Me nanê sürüştî heye. Nanê kirim jî gelemê kirim çê dibe û sürüştiye. Têda tiştekî din nîne. Bigiştî sürüştiye û ji ardê gelemê çê dibe. Geyrî nan di vê festîvalê da hin tiştên din jî mirov dikare bibîne. Platforma alîkarê ya jina berhemê xwe li vê derê pêşandine. Jinê ku karbidestin an jî bêkarin. Di platformê da ji xwe ra qadek vekirin. Benim ismim Hülya Emirzaoğlu. Navê min Holya Emirzaoglu ye. Sala 1962 da li Trabzonê li dayk bûme. Min karê bankê dikir. Em cûr bi cûr xişir çê dikin. Hûn nikarin van li cihekî din bibînin. Bigiştî bi rengan re eleqedar dibin. Ev jî ji bo tendurustiya derûniya me gelek baş e. Ji bo vê jî em van berhema durist dikin. Di vê festîvalê da tiştê ku balkêş diyar dibe yek jî pirtûka dîroka nan e. Hostayê nan Mine Ataman hemû ceribandinê xwe di vê pirtûkê da daye berhev û dîroka nan nivîsiye. Bir ekmek sevdalısıyım. Ez hez li dan dikim. Ev pertûk ji bo min gelek taybet e. Ji ber ku berî zayînê 12,000 sal pêştir, jineke zana çend corên genim bi axêra bi hev daye dîtin û piştî wê projê mirov li ser erdê kok vedaye. Festîvala nan ya duyemîn li Enqerê tê duristkirin. Li gelek dewletan kompanya hatine vê derê nanên ew ciyan didin nasîn. Ev festîval ya duyemînê ku li Enqerê tê çêkirin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.